Bismillahirrahmanirrahim. Em bi navê Xwedayê bexşende û mêhrêban dest pê bernama xwe dikin. Careke din em li hember we ne temaşevanên hêja. Di vê bernameyê de hûn dizanin bernama Bêjînga Dinê de em li ser mijarên çandinî, kulturî, edebî, dîrokî, dînî, îrfanî disekinin. Em bûyeran, tiştên çandî, kulturî tînin di bêjînga xwe de dihejînin. Tiştê bêkêr vediqetînin davêjin alîkî de, tiştê bikêr jî pêşkêşî cenabê we dikin, hûn jî jê îstîfade dikin. Îro mijara me memozîn e. Memozîna devkî û ya kitêbkî. Hûn dizanin memozîna devkî heye, beriya ku Ehmedê Xanî memozînê binivîse, di nava Kurda de belkî hezaran sal be, belkî çend sed sal be, di nava Kurda de ev çîroka bi devkî dihate gotin da, di dîwana, dîwanxanan de, meclisan de, çîrokvanan, dengbêjan ewa digotin, jina û mêra û zaroka guhdarî lê dikirin, digiriyan, şa dibûn, dikeniyan, bi serpêhatiyê Memo yê Zînê xemgîn dibûn, bi mêrxasiya Tajdîn û birayê wîn Çeko, Urfan wana jî mêrxasiya wan zêde dibû, bi bêbextiya Bekoyê Ewan jî hêrsa wan dihat, bi giranbûna mîr tiştên dinê dihate aqilê wan de. Yanî hest û helwest û fikr û ramanên Kurda di vê çîrokê de hatiye hûnandin, hatiye strandin û em jî dixwazin îro bi bêjîngê pêşkêşî we bikin. Mêvanê min mîna hemû caran hûn dizanin Kekê Mihemed Emîn Ozmen e. Kekê Mihemed Emîn Ozmen ji Cizîrê ye, ji çavkaniya Memûzînê ye. Hem ya devkî hem jî ya kitêbkî ji Cizîra Botan derketiye. Ya kitêbkî Ehmedê Xanî her çend ku ji Culemêrgê ji Agiriyê hatiye, ji berî Culemêrgê paşê ji Agiriyê hatiye li wira wefat kiriye. Lê çîrok li ser Cizîrê nivîsiye. Ya devkî jî li ser Cizîrê ye. Di ya kitêbkî de Memo xelqê Cizîrê ye. Di ya devkî de Memo xelqê bajarê Mixribê ye. Xwedê bizan be kê derê ye ew der. Rêya 40 şev û 40 roja dûr e. Ez zêde vê çîrokê dirêj nekim. Kerem ke biraz Seyda ji me re çîrokê hinekî şiroveke bi awayê Cizîrê. Belê Seyda weke cenabê we kerem kir. Yanî ev çîroka henê yan jî em karin bêjin destan. Çunku Yanî hem nava kurmanca de nava miletê Cizîrê de beriya hingî hatiye gotin di 1450 ya de 1451 de falan ev bûyer çêbûye di 1500 û kusûre de vêca ew kê hatiye hezar û belê belê mîladî em a mîladî û wekî dî piştî wê bi 200 û kusûr salî 240 salî Ehmedê Xanê hatiye Cizîrê. Ehmedê Xanê eslê xwe ji Hekarî ye, ji gundê Xanê ye, girêdayî Hekarî ye. Lê belê li gereha ye. Yani te dî beriya hingî jî seyda hûn tê hûn zanin ehlê elmê digerin. A ji wê diçin, ji vê ji vê diçin, vê dê berê xwe didin Şamê, berê xwe didin Bexdayê, berê xwe didin Îsfehanê, berê xwe didin welhasil kelam. Vêca Ez texmîn dikim, ez texmîn dikim ser vê meselê hatibê Dizîrê. Du sal û nîva falan maye li Dizîrê. Eva di qeyda de di kitêba de heye ku hatiye hatiye Cizîrê. Ehmedê Xanê hatiye Dizîrê, li Dizîrê maye du sal û nîva li wê de jiya. Li wê de maye. Ez texmîn dikim hatibê tehqîqa vî îşî. Hatibê tehqîqa çîroka Memûzînê. Ka di nav Dizîrê de çawa tê gotin, çawa tê ew kirin falan. Vêca yanî tiştê ku nav dizîrê de dibêjin, tiştê ku dizîrî wekî ku koçka de dirûnin, mesela şevdûr de dibêjin, çîroka şevdûr de dibêjin, şevê dizîrê, şevbûyerkê dizîrê gelekî çîrokê cuda tên gotin. Yani heqîqeten wekî ku Muhluwat Hesênê hem iştexaliya we weke muzîkê wilo guhê min ho xweş tê. Vica ev tişta ku min ji Abdullah Yaşîn pirsî, Abdullah Yaşîn lêkolînler e û nivîskar e û hê sax e li Dizîrê ye, Xwedê Teala emrekî dirêj bidiyê de, Xwedê Teala elmî wî zêde bikê. Ev însanê hanê dibêje ez bi xwe ji nesla Ehmedê Xanê me. A. Vica dibêje heçîka. Di di meselê Mem û Zînê hene. Yek jê destana Memê Alan e û yek jê ev çîroka Mem û Zînê ye. Destana Memê Alan tê gotin beriya hingî yanî li gorî ku akademîsyen îdia dikin dibêjin Memê Alan te dî aliyê Mixrib. Vêca di zîrê me dibêjin Yemenî ye. Feqet belkî jî ji Efrîqa derekê ji wa de jî hatibî. Lê wilo xuya dike ku memleketê ku jê hatî xelqê wê cuda ye, îdareciyê wê Kurd in. Çunku di orta çaxê de yanî wekî ku dewlet digotin kîjan qewm e, ev kîjan ev dewlet ji kîjan qewmî ye, behsa miletê wê nakin. Behsa îdareciyê wê dikin. Mesela milet miletê wa Ereb e, Feqet îdarecî Kurd in, ew dewlet bêye Kurda. Miletê wê, awamê wê Kurd in, feqet îdarecî Tirk in, ew dewlet bê dewleta Tirk e. Weke mesela Artûqiya, Artûqî li Mêrdînê ne, li Hesenkêfê ne wa, feqet li vê dewlet. Yani ehalî Kurd e, dewlet bûye Artûklû ye. Îja tu wisa dibêjî gelo Eyûbiya qest dikin ji alî. Ez wê texmînê dikim ku Eyûbî bê. Yanî çunku ev prensekê Eyûbiya ye dibêjin ev li wê dê heke Yemenî bê duzîrî exleb dijin Yemenî feqet ji dewletek dî bê dibêje li wê dê wekî ku ev li wê dê yanî ev ya devkî ye weke te gotî cenabê te ev ya devkî ye dibêje li wê dê mîrê cina Efrît dibêjin, mîrê cina lev rûniştin, heta dibêjin dinanê yek ji wa areha ev dipişkî destanî ye, menqîbe ye, ew ketine tê de, lê feqet weke di vê bernama me ya berê de jî te got, te got wekî ku miho gûzekê dişkênê gelekî zehmet e ewka wê lê feqet kakil tê de heye. Miho dora wê paqij bike tiştek derdikeve tê de. Dibêjin mîrê cina lev rûniştin û gotin ku kî babet û layiqê kî ye? Ser rûyê vê erdê kî layiqê kî ye? Yek xulamê wiha ye dibêje Memê Alan û Sitiya Zîn li Dizîrê layiqê hevdû ne. Dibêje, dibêje madem kî te wilo got, de vê cara bi here dizîrê, ha vê dibêjin. Dibêjin eceba em kî bibine oda kî bila hevdû bibînin ev însan. Madem kî layiqê hevdû ne hûn layiqê hevdû dibînin, em kî bibine aliyê kî? Dibêjin wela yanî miho zilamekê bibe oda pîrekê belkî bêhtir eyb e, bêhtir şerm e. Lê bila jinik were oda zilim belkî wele çêtir munasib bê. Dibêjin nexwe raba here dizîrê. Zînê li ser cihê wê raka bêne bav ji oda Memê. Dirabê çê dizîrê û dirajê Zînê û tênê oda Memê Alan. Dibêjê devêca xulam navî jî dibêjin. Dibêjin vica şeklekî şiyar ke dixane hevdû bibînin. Bijî xebir xwe xwe dikê kêç, xwe dikê laşê wa da, wa gest dikê, wekî ku gest dikê şiyar dibin. Ê Mehmet fekê pîrekek hindûre ye, keçikek hindûre ye. Zînê mezînê ew yek dî. Bijî çi çi îşî te li oda me heye? Ew bijî çi îşî te li oda me heye? Bijî ev der oda min e. Ez şevî dî divê te razama. Ew jî bijî na wela ev der oda min e. Ez dibêjî nexwe Memê dibêjî de, dibêjî ma xatima te heye? Dibêjî erê xatima min heye. Dibêjî ma xulamê te jî heye? Dibêjî erê wela xulamê min jî heye. Dibêjî de bike nexwe xadima xwe. Heke xadimê ji te re xizmet kir, anî cewaba te da, ji xwe tu heqlî. Heke cewaba te nede ez ê bikim xulamê xwe. Heke xulamê min hat nexwe tu hatî oda min. Dibêjî navê navê xanima Zînê jî Zîn bû. Got Zînê, deble Zîn e. Misînê xanima xwe dagire bîne. Tu kesî dey nekir. Zînê deblezîne misînê axa e, xanima xwe dagire bîne tu kesî dey nekir. Bijîn de ka kerem ke memê. Ka tu bêje vêja. Bi navê ewî yê wî jî Bengîn bû. Bengîno leskê bilezîne misînê axayê xwe dagire bîne. Bijî tehr bijî teq teq teq. Bijî axayê min min gumgumê te dagirt va li devê deriya vija tu çi ew bikê. Dibêje dibêje Bengîno min saeta xwe xelet kiriye hê maye ji mêja sibhê re vija hema bila gumgum li wê de bê min sînê min li wê de bê û te here. Dibêje ev te hatî Zînê dibêje dibêje filan kes dibêje çi ye? Bijî Xwedê em sibehî ji xelkê re bêjin, em bêjin me tiştek halo hatiye serê me bêje ev dîn bûne. Vija vija deka vija em tiştekê bêxin neqebîna xwe de, bêje rabin hingilûskê hevdû, gustilkê hevdû pev diguharin. Malûma vê de de nîvê wê de dinivîsê zînê ya wî de jî dinivîsê memê. A vija wekî go gustilka xwe pev diguharin û şûr memê alan şûr dikişînê neqebîna xwe de dixane ew nebê û şûr têxê neqebîna xwe de û dibêje vija dirazin. Dibêje dibêje vija ew Efrîtê jina vija dîsa zînê bibe memleketê wê. Îcar cem me jî Seyda gotina te bi şekir birî cem me jî divên ewî ku memê zînê tîne cehev da ne Efrît yanî cin nînin du hev kewt bûne li ber bacê sekînî bûne ji hev re eynî gotina te tekrar dikin gelo kê li vê dinê layîqê kê ye yek dibêje yekî de divê Memê Alan layîqê Zîna Zêrîn ye li Cizîra Botan falan wisa tînin wana li hev dine naskirin da eynî xewnê falan ew dikin çêrok vî qayîde lê bi ya Cizîra divê Efrît bûye ê kerem ke. Vêca niha seyda durumik hele wekî ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diçe Taîfê û Taîfê bi kevira lê didin û tê cîwarê Nehle dibêjinê de tê wê dê wekî ku vêca ew û Zeyd bin Harîse li mêj dikin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dengê bilind ser mêjê Quranê Kerîm dixwênê cin lê dihesênin. Cin lê dihesênin û Û ew cin jî divegerin li memleketê xwe, dibêjin me îro li kelamekî gelekî ecêb hesandiye, em misliman bûne hûn jî kerem kin wa dawet Belê ev di Quranê de zaten tê gotin de. Ev tarîxê tarîxê me de yanî dîroka qaynaxê îslamî de dibêjin cinê girnewas in. Girnewas Girêdayê bi Nisîbînî ve ye, nêzîkê Cizîrê ye. Belê. Cinê ew kir. Ji Seyda te vira xweş ew kir niha di çîrokê kurdewarî de yê hemû miletan de jî aliyekî wan ê îrfanî heye. Yanî tiştê fiqhê de, kelamê de, şerîetê de wek destûr têne nasandin, têne zanîn. Di çîroka de we di qalibê efsaneyan de, dastana de pêşkêşî însanan dikin. Mesela di vira cenabê te behsa çîroka Memû Zîn kir, du hev efrît vî îşî eyer dikin ji wan re ama vira de işaret bal qederê heye. Yani qeder ser însana re ne, mêrva ew dike. Yani meriv bi kêfa xwe, bi îrada xwe her tiştî nikare bike. Qederek li ser însan heye, ew qeder bi awakî tê pêşiya mêriv de. Belê. Bince Seyda dibêje mem zînê dirabê ne meme û ne tişteke û mem jî dirabê fekê tu kes nîne li dora wî Allah Allah dirabê çê cem metka xwe bijê metê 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 bernama borî de jî me behsê kir. Me ev xwendin dibê dubara qusurê efû bikin. Bijê metê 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 metik şîrînên wek şerbetê. Min ê şevê dî xewnik li xewna xwe dîtiye. Dibêje kurê min qey şeytanê kurê lanetiye. Dibêje ne ne metê ne şeytanê kurê lanetiye. Vêca dibêje dibêje zînê û hal û hal û dibêje kurê min ne ev tiştek ne mimkun e falan. Çê cem welhasil aile xwe malbata xwe dibêje ev tiştek hal hatiye serê min. Ya dibêje kurê min xewne hûlê hûlê mane tu nikarî li gorî xewnê ew bike falan. Dibêje wellahî divê ez herim. Ew serî ew oxir e. Vêje bavî wî û ew çewra wî welhasil dibêjin ya dibêjin em niho vî tenê bişînin Dizîr mane me dibêjin dibêjin me navê Dizîrê jî sehne kiriye. Dibêje kev Dizîr ku dera? Qonaxa şeş meha ji Dizîrê dûr e. Dibêje em çawa bikin? Malbata yî dibêje dibêje sed mêra jê re ew bikin sed mêra. Bila hin hûn wî terk bikin. Bila pê re derkevin. Dibêje em ê bi te re werin. Bila hin hûn li pey wî vegerin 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 got min ê bi tenê wê ê mayî çi bikî? Li cem me jî dibêjin bavê wî tîne wînî di oda wî de hefs dike da ku nereve neçe ew bi şev re dibe direve diçe. Ew jî wisa dibêjin. Belê. Vija dirabin pêre tê derdikevin. Sat mêr pêre derdikevin û heke pênc û pênc û heke deh û deh û terka wî dikin. Terka wî dikin qederekî difekin memê dora xwe nirê ji wî tenê bife ti kes nîne. Vija cin şev dûre dibêjin. Dibêjin hey me me ew kir. Me bela anî serî wî da. Belê. Vija dibêje heke heke kopalek hêsin û solek hêsin lingê wî de bê, kopalek hêsin destê wî de bê. Wê ji kopal bimênê destik. Wê pêlavê jî bimênê sertelî. Wê bihelê heta bigihê cîrê. Vija me tiştik kir madem kî me belak serî vî camêrî vekir em wî bavêjin dora cîrê. Welhasil wî tavêjin dora cîrê kopriya bafit heye li cîrê. Vira ser kopriyê tu bisekine îja ez vira de navberekî ez bêjim. Na di ceme devkî gotina ceme de Bavê Mem Mem heps dike. Yanî nahêle derkeve derva. Rojekî diçe li axûrê tewlê ber hespê xwe bor disekine digirî. Divê tu însan alî min nake, tu kesî ew nake. Ez mame jî da Xwedê wisa hez dike bor tê ziman. Bor jê re xeber de divê rêya Cizîra Botan 40 şev û 40 roj e tu li min siyar be ez ê te bigihîjime wira de. Te hildim bi herme wira de. Ew radibe veşartî dizîya va li bor wisa şa dibe li bor siyar dibe êvarê ji lingê bor di qeydê de bûye. Yanî bona ku hespa qeyd dikin ya bona ku biçêre ew ke lingê wî di qeydê de bûye Mem li ser pişta bor şabûna dajo li nanhêre ku rabe qeydî jî veke da ku rehet bireve ema dajo. Heta dibêjin devkî de divê bor divê memo tu çiqa xortekî mestî eva sê roj û sê şev e ser pişta min qet nawestî malxirab û ka binêre qeydê lingê min birî gihande hestî. Û çaxê memo ser xwe de tê qeydê vedike ew dike. Îja hinekî jî wê de diçe Rê da rastî cotkarekî tê. Yanî divê cotkar êdî nêzîkî Cizîrî bûye, dibêje ez bêrime cotkar de ka mala Zînê kê derê ye, ka li ku ye. Cotkar re jî selamekî didê de divê te cotkar û cot li xetê Xwedê bide te quwetê, ka ji min re bêje mala Zînê li kîjan alî, li kîjan semtê. Ew jî dibêje hêdî hêdî tê ser wê kopriya te. Te kerem ke tu ji ser pirê derbas be. Koprî, dibêjine kopriya Bafit, wekî ku Cumhuriyet ava bû, Ew koprî di sinirê Tirkiye de bû. Belê nuhu ketiye sinirê Sûriyê de. Welê hin hinu pê dihatin pê dihatin nuhu ketiye sinirê Sûriyê de. Feqet xuya dikê. Yani Wata wisa ne eva bi rastî jî ji başûr hatiye, ji Eyûbî hatiye. Lewra cenûb aliyê jêrê dane. Belê. Vica vica dibêjê li wê dê fekê ev memleketek memleketek diye Beko li wê dê warzê wî heye. Weke te gotî cotkar warzê wî heye. Dibêje dibêje pê şebeş hene di warzê wî de. Dibêje pê hespê xwe xwelê aqlî ne serî yê re benû. Pê hespê xwe dikevê nav wa şebeşa de. Beko difekê o wekî siwarî ketiye nav warzê wî de. Dibêje filan kes tu çi kesekî te me tu nabînê ev der werze tu pê tu pê li şebeşê min dikê yeka va şebeşa bi heqa pere ye falan. Bijî wela qusûrê efû bike me nezanî hema destê xwe tevijê xurcezîne xwe deh zêra têxe destê me got Allah Allah ev însanek çawa ye ew deh zêr vêca bêjê filan kes ka tu kî tu çi kesekî malûme beko perat bînê bêjê tu çi kesekî bêjê wela ez memê alan ez kurê Filan kesê ew kê filan derê me welhasil ez hatime vê dî. Bije vija ka ez herme dizîrê herme mala kî vija malûma li vê dê divê ew însanê ku xuya bikin di çîrokê de werin naskirin. Tê naskirin. Ehmedê Xanê jî vê dike. Bije filan kes halo beko halo yê dî halo yê dî halo yê dî mîre yê dî wezîre yê dî ew ke a û beko jî halo fitneciye falan vija beko li wê de dibije xebero. Bije heke tu bixwazê te herê cihê sohbetê û sefahetê here mala mîrê min Mîr Zeydî. Û heke tu bixwazê te herê cihê mêr û mêraniyê here mala Mîr Tajdîn. Û heke tu jî bixwazê herê cihê fitn û fesadiyê were cem mamê xwe Bekir. Vêca dibêje wela ji min re lazim e cihê mêraniyê ez here mala Mîr Tajdîn. Dibê heta bi wê dê destê xwe li derî dê selam û aleykum aleykum selam. Dibêje filan kes tu çi kesekî dibêje wela ez misafir im. Beko beko ji wê re dibêje here mala mêr mêr. Îja sê tişta dibêje. Tamam. Ew dibêje ez ê herime mala Mîr Tajdîn. Devkî gotina me de jî divê bekoyê ewan remlê datîne. Reml tu zanî ew ke yanî fe'le em bêjin fe'lê dinêre fe'le. Remlê datîne dêna xwe dibîne. Yanî dibîne ku mem ji bona zînê tê Cizîrê beriya ku. Roja ku texmîn dike ku Memê bigihîje Cizîrê, keçika xwe navê wî jî Zînê bûye. Qîza xwe dibe devê çemê Dicleyê dide sekinandin, firaxa dişo, kinca dişo falan. Divê ku hat yê pirseya Zînê bike ku pirs kir bêje ez im xewna wî jê re pê dide gotin Memo jî pê eva Bekoyê Ewan jî bi wan eva îyan dibe, remlê de hîn dibe. Divê gustîlê xwe nîşan xe, nizam çi nîşan xe, her tiştî bêje bê Zîn ez im. Yê poşman bi bizvire. Memo tê wê derê, rastî Zîna Bekoyê Ewan tê. Divê ez hatime bona filan tiştî filan divê wele ez jî hîvya te me vira da. Min zanibû tê werî. Divê tu kê divê ez Zînê me. Xewnê de me hev dît, me gustîlkê xwe ji hev guhastin. Navê min ser gustîlka te jî nivîsiye ya te jî ser navê min. Memo dêna xwe dê heran. Ew Zîna ku di xewnê de dîtiye ne ev e. Ewa hîveke 14 şevî bû eva yanî Tiştekî ecêb e yanî hinder rê jî ez hatim ez poşman im dizvire. Dike ku bizvire bor careke dinê tê ziman. Divê ma te nebîstiye ji mezina dibêjin hesp miraz e. Tu dizgîna min berde êdî tu kesî nepirse ez ê te berim. Bor hilde dibe datîne ber derê Tajdîn. Bû qaydeyê. Dibêje feqet ew dibêje min bibe mala Tajdîn ya li cem me welê dibêjin. Dibêje me bibe mala Tajdîn Mîr Tajdîn. Mîr Tajdîn jî Birayê wî hene, Çek û Arif, weke weke general ne, yani însan welê jêhatî ne. Ji xwe Mîr Zeydîn ewka xwe mîr mîr mîra mîraniya xwe bi va dike. Ev însan mêrê wî ne yê yê ceng. Yani Mîrtan ji dîn mêrî bêje qey serleşkerî wî bûye yani qehremanî wî bûye. Qaynaxla de dibêje kurê filan kes e kurê katibê wî yê dîwanê falan lê gerek Memê Alan Kurê katibê dîwanê bê. Vija yenî Memê Esîl em bêjin yê Dizîrî. Vija dibêje dibêje ez hatime wela ez hatime filan tiştî ez hatime vêdê ez misafirim. Ez misafirim dibêje wey tu ser serê me hatî ser çavê me hatî kerem ke were malê. Welhasil wî dibê ji xwe tu zanê Seyda nav me kurmanca de Misafirî û misafirperwerî çiqasî ew ke çiqasî qedr û qîmetê we heye. Yanî belkî çend roja jî bimênê jê re nabêje ka tu çi re hatî. Belê heta sê roja kes nabêje tu ji kê ji ku hatî. Çi ye siqintiya te çi ye filan. Bice wekî ku welê ew dikê dibêje dika vêje em em ji xwe re bigerin. Welhasil çend roja dimênê em ji xwe re bigerin. Nihû jî cihek heye dibêjine rezê mîra li Dizîrê. Bijî wî dibê nav rezê mîra. Wî dibê nav rezê mîra û li wê dê dirûnin û li wê dê vêca mîr dibakê mîr Tajdîn. Mîr Zeydîn dibakê mîr Tajdîn. Dibêje zilamek tê qasidik tê dibêje mîr dibakê te rabê mîr Tajdîn çê cem mîr Zeydîn. Dibêje mamo tu ji xwe re li vê dirûna. Heta satî. Ji xwe re li vê dê dirûnê malûma rezê mîra ye, xweş e, kehnî heye, av hene, gul û çîçek hene, ez ji te re bêjim bilbil hene, ew hene. Vêca dibêjê. Li wê dê dibêjê qesîda dibêjê, ser a ser zînê dibêjê. Ê tu nebêjî hingî jî qey zînê jî nizanê kes wê dê heye nîne. Zînê jî dirabê tê. Tê wekî ku Memê li wê dê dibînê û bi dilê wê dibûrê dikevê, ew jî dilê wê dibûrê ew her du jî a di xewnê de hevdu dîtine. Di wê ewkê de hevdu dîtine, hevdu ew dikin falan welhasilî kelam li wê dê hevdu dibînin. Li wê dê hevdu dibînin û piştre dirabê wekî ku Mîr Tajîn tê Mîr Zînê dirabê çê malê. Diçê malê welhasil çend roja tê Birca Belek nihû jî hê li Cizîrê heye Birca Belek. Na min dîtiye ez çûme li Cizîrê. Te dî Belek kurmancî de. Kevirê reş û spî ne doran. Kevirê reş ne wala ne kevir tenê hema çi rengê çi kûdê reş û spî were cem hevdû. Tabi tabi. Belek. Na belekiya berfê jî heye. Erd reş dibe hine berf bimîne dibin belekî. Te dî hinek çêlek hene dibêjin çêlekê belek falan. Vêca Ew Birca Belek ji welê xetik spî û xetik reş, xetik spî xetik reş çêkirine ji lewma dibêjinê Birca Belek. Li wê dê carna Memê diçê li wê dê seyra avê dike şatê dizîrê. Ez ji te re bêjim qesîdê xwe dibêjê falan. Beko jî li wa da ya. Beko jî weke em bêjin qehweciyê Mîr Zeytîn e. A qehyayê wî ye, ber deriyê wî ye falan. Heta carna Mîr Tajdîn dibêje dibêje Mîrê min ev ne layiqê te ye. Ev Bekoyê ne layiqê te ye. Dibêje xebero Beko Îranî ye, ne Dizîrî ye. Navê gundekî jî dibêjin. Dibêjin merguwar tiştekî wilo dibêjin Îranê dibêje ji wê de ye. Dirabê dibêje ev ev ne layiqê te ye. Vîna berdevî bila ev li vê de zehf ew katkê falan. Dibêje mîr Tajdîn dibêje qismê mîra însanê halo ji war lazim. Ma nizanim fitne û fesadiya vî çi ye, ez nizanim qey falan, ez vî nas dikim, xweş nas dikim. Lê însanê halê ji me re lazim. Demekî nav xelqê de tiştê ku seh dikê tê ji mîr re dibêjê, mîr Serokê serokê îstixbarata mîr bûye em bêjin. Feqet ez ji vê jî ji te re bêjim Seydayê min, yanî tiştê ku Beko ji mîr re dibêje hemû rast in jî. Yani çû se behsa Beko dike, Beko ji der xweha wî hatiye dizîrê. A. Vija vija dirabê mîr welhasilî kelam Beko jî li dora dora wî çêw tê rojekê sitî xweha xweha zînê ye. Nihu li vê de di mesele hene. Sitî sitî di kurmancî de weke mo bêje xanim efendî. Xanim falan. Sitî dibêjin xebero vica tedî dibêjine zînê jî sitiya zîn. Yanî zîn xanim. Û sitî jî dibêjin xweha wê hebû û zînê jî keça beko bû. Keça beko jî xadima wa însana ya. Bi wa re digerê falan. Ji rojkê rojkê dîsa her sê pevre ne û memê difekiyê de ku zîn tê û sitî tê û zîna keça beko jî tê welhasil dibêje dibêje ya ev çi ke mesela te çi ye hema tu li va de dimênî rê falan. Dibêje wela hal û meselê min ev e min filan derê de ev tişt hatiye serê min û ez ji ber zînê hatime dizîrê. Dibêje ma kî ji va heya? Dibêje ewa li pêş e. Heta wilo ku ew diştexilê zîna beko dikeve pêş. Dibêje eva pêş e. Halbûkî ya pêş ew kê bû? Zîna dî bû. Dibêje ew kêfa wî tê dibêje nexwe ji ber keçika me hatiye ya ma ez ez yek wek vî bixim safayê xwe wala eva min bayê felekê bayê felekê ji min re lê da. Yek wek vî camêrî hem spehî hem şehzade. Kurê mîrê Eyûbiya ya mîsal. Ez te re bêjim ev însanê ha bibê zavayê min tiştê gelek entîke ye. Dirabê keyfa wî tê û ji keça xwe re dibêje ke çi keyfa wî tê welhasil Tajdîn tê. Tajdîn tê dibêje dibêje filan kes hal û mesel ev e dibêje bi Xwedê ne ew e. Ne min behsa wê kiriye. Ne zîna ku zîn keça xweha Mîr Zeydîn e. Vija dibêje xeber û deka bêhna xwe ferah ke deqene em ji te re îlackê bikin, em tiştkê bikin heta ku em vê îşî pêk bênin. Dibêje kêfa te ya birayê min. Weke bûne dest û birayê hevdû. Ji kêfa te ya. Û hêl mala wa ya. Di mala Mîr Tajdîn e. Welhasil dibêje rojekî dîsa belkî ku hevdû nas dikin yanî te dî ew kê de çîroka Ehmedê Xanê de yan jî dîwana wî de cuda ye. Lê ama em ê werin ser wê jî înşallah. Înşallah zemanê me bimîne em ê werin ser wê de. Em ê werin ser wê jî dibêje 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 ma mîr dibêje memê dibêje ma tu satrancê dizanî bilîzê bijê ez zanim satrancê. Bijê deka kereng me em satrancê bilîzin. Bijê bilanî. Bijê wekî ku lev dirûnin satrancê dileyîzin melûma pişta memê li pencerê ya berê mîr li pencerê ye. Û satrancê dileyîzin melûma însanek pehlewana satrancê de memê. Çiqa hemla dikê memê her hemleke dî dikê sê desta jê dibê. Sê desta jê dibê û dibêjê keça xwe re xeberê dişiyênê zînê re bêje bêje zînê bila derkevê pencerê mem û mîr satrancê dileyîzin bila ji memê re bibê moral. Zînê derdikevê pencerê. Wekî ku zînê derdikevê pencerê vija dibêje zîn dû zîn dî ku li pencera diyar e yanî li pencerê hazir e daîm li memê diket nezara. Yanî leh çavê wê li memê ye. A. Gomîrê min bend û leyz û cih bi dor in hûn her du ciha li hev bigorin. Yanî cihê xwe pev bigorin. A Beko got. A. Vêca dirabê ser xwe dibêje mîr çû cihê memê jar. Memê xerîban, memê belengaz û mem çû cihê mîr. Ji pêş de dildar yanî fekir pencerê de zînê li wê de ye. Malay xirab bû. Bêje gava memê ku gava memê ku ket rexê zîn ji her hal destê xwe da fîl û ferzîn. Fîl te dît ew kê de satrancê de fîl e, ferzîn jî wezîr e. A cih de belaş belaş da. Ew na belaş dan. Û dil maya li pencera şibaka Hespê xwe didê şûna payaka, cihê payaka. Hespê xwe cih de didê şûna payaka. Mîm mîr şest şeş dest jê standin. Devêje ku devêje ku bêje ser ew kê lêhiştibûn ku em tişta dilê xwe de bêjin. A ser wê ser wê lêhiştibûn. Vêce ku ka vêce memê ala eva min eva min tu birî vêca tişta dilê xwe de divê tu bêjê li cem me em ê wê tiştê pêk bênin. Li wê dê Beko fêm dikê. Fêm dikê cih de dibêje ez ê bikevim dewrê de deqana ez wî bidim îtirafkirin û li vê dê li vê huzûrê de bêjê deqana mîr bêje çima tu dirûmeke halo de dibêjê madem kî niyeta te hebû tu xweha min bixwazî zînê raja 50 zilama bi xwe re bêne û mîr Tajdîn û Çek û Arif û hemû ka tev de bêne bixwaza çima tu li vê dê dibêjê deqana wî bixê wê tehlîkê de dibêjê ku mîrê min ya ku mem hebandî lê gêjek erebeke lêv deqandî. Wekî ku vê tiştê dibêjê dibêjê yanî ya ya ku mîr heban ya ku mem hebandî yeka gêjeka erebeka lêv deqandî yanî welhasil te dî dizîrî we lê piçikê ew ke jî dibêjin dibêjin lêvê wê yekê tavêjê ser vî milî yekê tavêjê ser vî milî hewqasî ew dibêjê. Carê ciya min çîrok gotin seyda deqane spehîtayiyê tarîf bikê digo filankes hewqas pehî bû hewqas pehî bû hewqas pehî bû heke mewûjik reş xwaribane divê derwê xuya dikir hewqasî got digo yanî carê welê tezîn dikin bijî hema hewqas pehî bû hema miho bixwe vexwe husn û cemalayê binêrê hewqas ew bû vêca wê jî yanî nespehîtayiyê jî welê dibêjin lê gêjek erebeke lêv deqandî wekî got hejêkiriya memê welê ew dikê Dişkênê bi zehf lê tesîr kir, got mîrê min qet ne weye weke wî gotî lê horiye û periye dilê min sotî. Vêca wekî ku dest pê dikê bêjê navê wê dibêjê, dibêje Zîna. Wekî ku dibêje Zîna dibêje dibêje derhal wîna bikujin. A vêca beriya ew kê beriya ku bileyzin birayê Zînê heye Gurgîn. A dibêje ew jî ew jî terefdarê Memê ye. A dibêje xeberê dişêne Tajdîn re bêje ecele werin Xwedê îş wê tehbkevê tehlîkê de ecele werin vê dê. Wekî ku têne wê dê vêca wekî ku dikevê vê ewkê de vê xusûsê de vêca dibêje wî bikujin dibêje çek û arif ew dikevin dirajin xencerê xwe şûrê xwe dibêjin heta hûn memê bikin giriftar 300 ji wan 300 ji wan em ê bikin birîndar. Yanî em nahêlin hûn memê ew bikin. Dibêjêne xwe lê mêvanê me ye lê feqet dibêjê em çi bikin destê me jî ber mîr narabê vêca mêvanê me bidin xatirê me. Dibêjêne xwe didê xatirê we li gorî ya devkî ya dizîrî didê xatirê we û rojekê mîr ew dîsa mîm mem diçê Wî rezê mîra û dîsa zîn tê wê dê û hevdû dibînin û dîsa hevdû şa dibin û te dî gul û bilbila ji xwe re dikin hêncet û wekî ku ji gulê re bêjê filan kes tu li vê dê wê dî bêjê falan. Welhasil welê şerê xwe dibêjin ez ji te re bêjim Mîr Zeydîn tê. Mîr Zeydîn tê û fekih yanî Zînê dibêje Xwedê Memo em her du jî çûn. Dibêje çima dibêje vay birayê min tê. Abakî kê wî yê mezin heye demekî li ber têxê bin ebayê xwe de. Têxê bin ebayê xwe de Mîr Tajdîn jî pê re ye. Û çek û arifa wê dî jî pê re ne. Dibêje tê vija gorî Ehmedê Xanê dibêje çûbûn nêçîrê em ê werin ser wê înşallah. Dibêje çûbûn nêçîrê di vegerê de dibêje ma mem ber narabê. Ji ber mîr narabê. Dibêje ta mîr Tajdîn dibêje te digot mem hûlê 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 ev ber min arabê. Belê. Hinde bê hurmeta wî. Hurmeta wî nîne. Dibêje mîrê min qusûrê efû bike. Eve çend roj e nexweş e, nav ciha de ye. Min min bi zorê aniye vê dê heta piçkê nefesê bistênê, piçkê bêhnayî ferah bibê. Ji ber nexweşiya xwe nikare rabê. Dibêje çima tu nehatî nêçîrê? Dibêje ez nexweş bûm min nikarî werî ez li vê dê rûniştim. Dibêje te li vê dê nêçîrê kir. Te li vî bexçeyê dê nêçîrê kir. Dibêje wela xezalek vê dê bûn û xezalek. Çavê holê bû ji tacdîn re dibêje aslında. Ji tacdîn re dibêje dibêje yanî vaya min xilas ke ew li vê dê ye. Zînê li vê dê ye. Bin ebayê min de ye. Dibêje çavê halina mijgulê wê halina lê feqet te hatî xwe veşart. Xwe ji ber te veşart. Aha. Û dibêje keziyê keziyê zînê binê ew kêre xuya dike nîşe nîşa Tajdîn dike. Hema Tajdîn dibaz dide çê malê dibêje dibêje pîreka xwe sitî xweha Mîr Zeydîn e. Dibêje sitî dibêje çi ye? Dibêje raja Qur'ana Kerîm. Heke zêrê te hebin raja zêrê xwe û kurkê me xilas ke. Bebeka wa çêbûye. Bije wa jî wê jî xilas ke û vêja em îro îro şerê min û vî vê malê ye. Ji xêra hema qaziya xê kaçiya pê de dikê û agir birdî mala xwe. Agir birdî mala xwe û heta wilo têne pêve û milet hemû tê pêve digo xanî şewitî xanî şewitî heta wilo zînê karê bibazdê herê malê. Belê. Îşa vira de mêraniya Tajdîn derdikeve meydanê ne wisa ne yani tiştek. Mêraniya Tajdîn derdikeve meydanê yanî ew kê de jî dibêjê dibêjê yanî ya Ehmedê Xanê de dibêjê evê rabûbana li ber. Evê li ber Mîr Zeydîn rabûbana wê weke îsyanê çêkiribana. Ji lema newêrîbû mem bikujê. Nexwe mem kuştibana. Serê ewliyê kuştibana. Vêca dibêje Beko tê cem mîr. Dibêje mîrê min dibêje çi ye? Dibêje tu zanî mem hingî çima narabû ji pêş te ve? Dibêje çima narabû? Dibêje zîn bin ebayê wî de bû. Eyna dibêje wela dibake dibake Mîr Tajdîn. Dibêje dibêje Mîr Tajdîn dibêje çi ye? Dibêje min seb xatirê te wê rojê min tiştek ji bek memê nekir. Lê mem ji ber min nerabû qey min nedît zînê di bin ebayê wî de bû. Te jî xaniyê xwe şawitan deqene zîn xilas bibê. Bêje vê ca heke te heke te biya min nekê ez ê dev ji vê mîriyê berdim ez ê çim cîra bota tirk. Bêje çima te tê çikê bêje ez yê avêjim zîndanê de. Dirabê memê tavêje zîndanê qebûl dike. Mîr Tajdîn qebûl dike. Tavêje zîndanê de qederê salekê zîndanê de dimênê. Dibêje xeber û zînê jî oda xwe de erd kolaya weke tunelkê weke leximkê çêkiriye diçê carê cem memê. Vija Beko diçê ser Tu nebê zîndanê hingî tawanê re diketin hundirû da. Belê da min ew zîndana dîtiye ez çima wira. Ez ew zîndana me zîn min dîtin. Tamam. Vija vija dibêje dibêje mem mîrê min mana te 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 mem avêtiye zîndanê de lê sibah tê vera zîn cem memê ya. Dibêje dirabê diçe difekê ku ho ho laxim çêkiriye falan. Dibêje wê de diqepa dike û hêsin dihelênê û dirabê qesra wê jî diguharê dibin dereketî. Û welhasil vêca çek û arif û wekî salek derbas dibe çek û arif û Mîr Tacîn lev dirûnin dibêjin filan kes dibêje çek dibêje çek û dibêje filan kes dibêje çi ye. Dibêje eve eve ev saleke em hêviya wan e û dest û birayê te xistiyet xist zîndanê de. Wellahî ev Mîr Zeydîn ne bi me bê nikarê mîraneyê xwe bike. Bije rajin rajin şûrê xwe û em ê derkevine ji derve heta ku em vî tiştê hal bikin. Bije wekî ku tê vê teklîfê mîr re dikin beko difekê ku îş xirab e. Ev îsyan derkeve dibê ku Mîr Zeynîn were kuştin ji xwe ew ê ew ê pêre pêre ew were kuştin. Ja dibêje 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 mîrê min dibêje çi ye? Dibêje Xwedê te hal mem de nemaya. Mem ha bimrê ha bimrê. Çunku ava çiqas em zîn naçê cem te dî qesir guhartina û ez te re bêjim rojê piçik av û hinek nan danê de belkî jî jehr jî danê de belkî jehr jî danê de bêje hindik maye bimrê. Vija wî berda. Wî berda vija li gorî li gorî ya devkî dibêje Mîr Tacîn dibêjê de. Mîr Zeydîn dibêje çi ye? Dibêje qey Xwedêkî qet merhemet zikê te de nîne. Yaw ev însanê hat zîndanê de bimrê. Xwa te jî bimrê. Xwa te jî hatiye wê sebiyê got bimrê. Dirabê diçê oda xweha xwe xweha wî rebeno perîşan bû. Dibêje di wê ewkê de dengek ji derve tê dibêje wela me mir. Dibêje me mir hema welê zîn dilê wê dibûrê dikevê xwîn û ji devê wê bêvlayê tên. Bijê xweha min ma heft qasî te hij Memê kir. Bijê welahî îş ji Memê derbas bû. A. Bija bijê Mem jî di ewkê de di zîndanê de yanî îdî zînê ji bîr kir. Yanî gihan eşqek îlahî. A gihan eşqek îlahî bija ku ku xweha min ev wela min te efû kirî min te dayî Memê bija here tu bi xwe here. Tu bi xwe here cem Memê û Memê ji zîndanê derxe. 40 nedîma bi xwe re dibê û diçin zîndanê. Diçin zîndanê dirabê werîs jê re tavêjin û dibêje dexena wîna derxin, dibêje Memê, dibêje ev em hatin û ev ev em hatin te derxin, mîr ez dam te em ê bizewicin falan. Dibêje wela Zînê tu nehatî min bi derxê, tu hatî rihê min bistînî. Û pêre pêre werîs davêjin welhasil heke karê destê xwe bavêjî werîs heke nikarê li wê dê dimrê. Li wê dê dimrê dibêjê dibêjê wekî ku dimrê Mîr Tajdîn ji hêrisa diçê beko dê ber xencera wî dikujê. Wî dikujê Zînê dibêje birayê xwe, dibêje mîrê min, dibêje çi ye. Dibêje xwe hate qurbana te bê. Te te dawat kê bikî. Dawatekê deyna. Baka mitriba bila lê bidin û baka baka însana bila bireqsin îro dawata min û memê ya. Weke Mewlana û Şebî Erûs. Bija dibêje dibêje beko jî ji me dûr neke. Heke em ne bekobana em ne digihan vê eşqa îlahî. Ne memê digiha eşqa îlahî ne ez digiham eşqa îlahî. Vica vica îro bila çengiyê hewe bêjin, lê bidin strana bêjin û bila dawetê bikin û bila dîsa çawa mem bû mem bû bira zavayê Mîr Tajdîn Pistî re zewicî bila Mîr Tajdîn jî bila bibe bira zavayê Memê û bila bibe nobetçiyê devê deriyê me û bila daweta me bê îro. Got bêje welê dikin dibine mexberê. Dibin mexberê û çend roja li wê dê tedî diveşêrin çend roja dua dikê ka bêje çi bela û çi ew tê nexweşî tê serê wê me Zînê jî dimrê. Zînê jî dimrê vêje tirba Memê divekin û mîr dibêje eve eve ji te re Zînê. Wije li gorî wesiyeta Zînê jî dibêjin bila ew jî li wê dê wî. Beko jî di nava herdiyê de ne. Divê dareke dirî ye. Dirû derdikeve mînanî ew kî? Nava de gulek li wê dê şîn dabû. Belê. Niha îja Seyda ev çîrokê Kurdî de di vê çîrokê de ew ka tesîra Quranê xuya dike. Quranê de destpêka Quranê suretê Fatihe ye. Di suretê Fatihe de sê cure însan têne eşaretkirin. Yani yek kesê nimet wan re hatiye dayîn de en'amte aleyhim dibêje yani kesê ku te nimet da wan de. Yek jî mexdûb yani kesê ku xezeba Xwedê ji wan hat jê tê. Yek jî dalîn yani ew kesê ji rê der yani rê der delaletê dane. Paşê di Beqereyê de hema destpêkê de dîsa sê cure însan tê behskirin. İnnellezîne amenû vê ulaike aleyhim muflihun ulaike humul muflihun yani mümîn kesî mümîn mutteqî piştra yê kafirî ja tu bitirsînî jî netirsînî jî îmanê nayînin yê din jî kesê qelpê wan de nexweşî hebe nexweşî ku tê hebe di vê çêrokê de jî sê cureyê însan hene yek bawermendekî saf temîz heye mem Memê saf temîz e. Yek jî ew kê ye? Fitneciyê münafıqê ew kê ye? Tajdîn e Mîr Tajdîn. Ew jî qehremanekî ew kê ye. Yanî qedera Xwedê li ser her tiştî ye. İnsan çi bike, çi bidicedîne jî dîsa gotina Xwedê dibe. Her çend ku ew bike jî dîsa ji ya Xwedê zêdetir tiştekî nikare bike. Seyda aslında nivîseke min vê banga heq ji Kelha Amed di vê kovarê de derket motîfê yanî neqşê îslamî belê belê ser çaxa çîroka Memozînê de neqşên îslamî. Yanî vêna min ez ser sekinî me. Li gorî Ehmedê Xanê ev nel ev ti îşê va cinara mina re nîne. Zanê yanî Ehmedê Xanê ev çîroka henê ji ewka ji efsana ji ewkê ji menqiba paqiş kiriye lingê wê gihandina erdê. Dibêje ev însanê ha di ewkê de Newrozê de hevdû nas kirina. Newrozê de hevdû nas kirine. Feqet tiştik ku lê heye. Dibêjin Newrozê de Memê û Tajdîn, Mîr Tajdîn cilê pîreka li xwe kirin. Zînê û Sitî cilê zilam li xwe kirin. Ev tê çi manê Seyda? Ev tê wê manê ku teqene hevdû bibînin, hevdû biecibênin. Di îslamiyetê de heramliq selamliq heye, hevdû nikarin bibînin. Deqene hevdû biecibênin, Cilal belgê pîreka xwe dikin deqen her aliyê pîreka pîreka bibîn ez dixwazim filan kes re bizewicim ez dixwarim filan kes re bizewicim. Demekî tiştek har û îslamî qaîdek îslamî zehf di nav wa de ye û ji xwe kurdê me jî piçikî di vê xusûsê de hîle şerî kirine. Vija wekî çin hevdû dibînin Memê Alan û Mîr Tajdîn dilê wa dibûrê. Hema Zînê û û Sitî gustilkê wa dest destê xwe dertêxin, gustilkê xwe têxin destê wa de û diçin. Wekî ku şiyar dibin, tifekin ku gustilkê wa ne gustilkê wan e, tifekin memê tifekê gustilka wî hundirû de dinivîşê Zînê. Û yê Tajdîn jî dinivîsê Sitî. Ma du sê deqê me tenê ma yanî ew ji te re bêje. Belê wextê bi tu va. Vêca vêca ew dibêje dibêje ew kê Mîr Tajdîn dibêje Memê dibêje ev e hal û mesele ev e dibêje wela Sitî Jê meztir e, ji dînê meztir e û ew ka te ye, pêşî te here bixwaza û piştre ez ê bixwazim. Dibêje wekî ku ew mîr Mîr Tajdîn û çend eşrafê Dizîrê û mela û alimê Dizîrê û dê dora xwe çê cem Mîr Zeydîn wela em hatine keçika te bixwazin welhasil ew jî dibêje madem ki ev ka însanê ew ki hatine vê dê welhasil em hatine min qebûl ser sera ser çava. Keçikê de diyê de. Vija vija wekî ku dibê vija sira memê heta ku memê vija bixwazê vija beko li wê dê fitnê dikê û nahêlê ku bigihne hevdû welhasil seb keça xwe Feqat Beko dixwest keça xwe bide mem da qey. Belê, Beko dixwest ku keça xwe bide mem. Feqat ev jî heye. Mesela ev satranca ku lêîstîn jî Seyda hûn ji me çêtir zanin yanî satranc jî di îslamiyetê de welê nehatiye heram kirin. Yanî Îmamê Şafî li gorî ew kê ew dibêje caiz e. Mesela ne leyîstik dî ne ew nekirine satrancê demek ki ev jî îslamî ye. Welhasil kurtasiya em bêjin aslında bütûnê Heyatê hemû heyat kirine nava çîrokekî dane destê min. Belê Seyda. Yanî wekî ku sonê sona wê de jî digihine eşqa îlahî vê tiştê jî dibêjin dibêjin em gihane eşqa îlahî. Seyda em ê vê tiştê bêjin. Nihu beko nihu beko gelek tê ew kirin. Nihu dizîrê jî wekî yek ji yekê aciz dibe dibêje beko ewan tu bekoyî wallah tu fitneciyî niza tu çawayî yanî însanê ne baş dibêjin dibêjin beko vêce ema ku ne ji beko bana jî ev ew ku nedigiha me heke eşqa mîr Tajdîn û Sitî Gihan hevdû heke ne ji memû zînê bana tu kesî behsa wa jî nedikir. Belê mala wa beyanê tu hûn vê dibêjin di felsefa îslamê de mesela qencî û xirabî heye. Eger xirabî nebiya qencî nedikete pêşta dernedikete pêşta çêrokê de jî ji xwe ev heye. Yanî bi saya serê Beko eşqa Mem û Zînê derkete pêşta hate hezkirin huba wan kete dilê însana de û gihîştine eşqa îlahî ya xwedayî. Seyda mala te ava be. Tu westiyayî, te çîrokek ji me re got, îşev tu qayîdî çîroka ji axiriyê divê yanî sey seyv hatin ji cinetê, yek para min û te, du jî para cimaetê. Belê temaşevan hêja em îro jî gihîştine dawiya bernama Bêjînga Dinê. Me çîroka Mem û Zîn hinekî eleng kir, hejand, me got da bira. Çer çop û qalik û qirş ji navê derkeve, bi awayê xwe yî saf û temîz û berraq û zelal bigihîje destê we de, mala we ava bimînin di xêr û xweşiyê de.